Di çarçewa pêngava rizgarkirina herêma Girê Spî Til Ebyed de ji rêxistina DAIŞ'ê hêzên di odeya operasyonên Volkana Ferat de operasyonên xwe bi piştevaniya balafirên şer yên Hevpeymaniya Navdewletî li dijî rêxistina DAIŞ'ê li Rojava û Başûrê Rojavayî herêma Til Ebyed berdewam dikin û herî dawiyê derdora 20 gundên din li bakurê bajarokê Eyn el Îsê ji rêxistina DAIŞ'ê rizgar kirine. Niha em di vê derê li gundê Abû Sirrê ne, mabênê me û Eyn Îsê 5-6 kîlometr nemaye û hevalê me YPK'ê ew jî teqrîben mabênê me wan ew jî teqrîben 2 kîlo 3 kîlometr tune ew di pêş me de ne em jî li paş wan in. Hemle hemle giştî ye û em jî înşallah soz dane ku nasekinin ilim li Girê Spî. Bi mebesta dorpêçkirina rêxistina DAIŞ'ê di hundirê bajarê Girê Spî Til Ebyed de hêzên Volkana Ferat giraniya operasyonên xwe didin ser kontrolkirina gundên di navbera bajarê Til Ebyed û bajarokê Eyn el Îsê de û her wiha qutkirina riya di navbera Til Ebyed û bajarê Reqayê de ji xwe re dikin armanc. Li bakurê Eyn Îsê jî em gundê Tirpê û bakur de navê gundekî hê Tirpê ye, Kurmanc in. Erê ew ya jî dest me dane, a bi xirizê dest me de sê gund jî cihê wê de ew dest me dane gişkî. Hemû gundê bakurê Eyn Îsê yanî tev tev da dest me de yanî hindik ma tiştekî hindik mabênê me û Eyn Îsê yanî 2 kîlo 3 kîlo mane em. Li başûrê Kobanê jî ji rojhilatê bajarokê Sirrînê de ta nêzîkî bajarokê Eyn el Îsê di parêzgeha Reqayê de tevahiya gundên Kurdan li başûrê Riya Rotko ya di navbera parêzgehên Heleb, Reqa û Hesekê de bi temamî ji rêxistina DAIŞ'ê hatine rizgarkirin. Walla em karin bêjin gundê Qulbeyî Riya Rotko ti gundê Kurdan nemane bin destê DAIŞ. Heval gundgî birine, gundê Çuxure, gundê Derbetehtê ye û hîn çend gundê me wê de hene. Yani gundê me Qulbeyî Riya Rotko îdarê Eyn Îsê, îdarê Reqê bi tevahî gişkî rêzgar bûye. Li rojhilatê bajarê Girê Spî Til Ebyed jî şervanên YPK operasyonên xwe bi piştevaniya balafirên şer yên Hevpeymaniya Navdewletî ji herêma Cizîrê de didomînin û piştî kontrolkirina bajarokê Silûk ew bi derdora du kîlometran li nêzîkî bajarê Til Ebyed in. Ger ku herêma Girê Spî Til Ebyed bi temamî ji rêxistina DAIŞ'ê were rizgarkirin, herêma Kobanî jî ji dorpêçê derdikeve û herêma Cezîrê ta Başûrê Kurdistanê de tê girêdan û êdî metirsiya rêxistina DAIŞ'ê li ser Kurdên her du herêmên Kobanî û Girê Spî wekî berê namîne. Emer Kalo, Rûdaw, ji gundê Abû Sirrê nêzîkî bajarokê Eyn el Îsê.